Mesîh berxê Xwedê. Navê te xilaskar e. Kî bi te bawer bike Jiyana ebedî jê re ye. Aleluya, amin. Aleluya, amin. Tu dilên me tevan veke Ji boriya rast bibîne Tu çavên me tevan veke Ji bo em te rind nas bikin Aleluya, amin. Aleluya, amin. Tu destên me hişk bigire Ji bo em wenda nebin Rihê pîroz berde nav canan Ji bo em bibin ronya dinê Aleluya, amin. Aleluya, amin. Tevî gunehkariyên me Dilovan ya dem rizgar kirin Xwedayê me hez kirine Her dem em spasiya wî dikin Aleluya, amin. Aleluya, amin. Şikir Xwedê re gelê xwişk-biran û edlaya bav Xwedanê me tevî we hemûya be. Bira navê wî mezin ve bilind ve bo navê mecalê, bo navê saetê. Wekî Xwedê mecal daye wekî em pê vê onlaynê xebera Xwedê xeber din, xebera Xwedê bibên. Bira navê wî mezin ve bilind ve. Şikir Xwedê re. Ça dibêje bira rehm kerema Xwedê tevî we hemûya be. Em her yek jî çi ku me lazim e em bikaribin î ji Xwedan bistînin. Pê devê biratiyê ve, pê pêxembertiyê ve, pê xewnê şeva ve, pê çi cureyê ve Xwedê dilane ne diker zane kê ra çi lazim e. Sewra jî bira Xwedê nava rastiya xwe de me xinêke, bariyê de me bişidîne evî zemanê me de. Weke em divînin çi diqeme evî zemanê me. Rastî guman gerî tenê ser Xwedê be. Gava guman ser Xwedê ye, ew guman me şermê de nahêle. Bira rûmeta Xwedê hê zêde be ser me hemûya gudarê hêja, zarê Xwedê. Bira kerem û rehma Xwedê hê zêde be xwişk-birano, navê Xwedan mezin be. Ça îro em ê civata xwe dest pê kin pêşiya destpêbûnê. Çend xeberê berdilê ez dixwazim bixwînim û dixwazim bêjime zarê Xwedê her gudarekî wekî vî zemanî de gumana xwe danin ser Xwedê û riyê Xwedê bigerin. Ça Îsa got, Bigerin hûn ê bivînin. Û rê merivê dixwaze ji Xwedê bistîne, Xwedê wî ve eyan dibe. Ez bar dikim. Çimkî ti ne qûl bende. Wekî riyê Xwedê bigere, Xwedê wî ve eyan nebe. Emrê gele meriva de me şehadetî bîstiye, me xwe xweş dîtiye û emrê me de jî bûye wekî tiştek me lazim bûye em nava çetnayê de bûne, nava gelekî xemê giran de bûme. Me xwastiye Xwedê min ve eyan bûye. Gele car, gele şehadetî dikarim bidim. Lê bira Xwedan hê me barê de bikimkimîne nava rehê xwe de. Wekî em hê nêzîkî Xudan bin, bi bariyê, bi rastiyê, bi heqê. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Ji kitêba pîroz ez dixwazim cîkî bixwînim. Ew Romiya serê 12 rêza niha barke heta rêza 14 sê rêz in. Û bibên xebera Xwedê îro çi dibêje me. Û her yek para wî heye vira da. Yê dixwaze wekî para xwe hilde û binêre Xwedê îro çi divêjê de nivîsara pîroz e xwişk birano. Bira navê Xwedê mezin be. Aha nivîsar e. Hezkirina we helekarî nîbe, ji xirabiyê zivir bin, xwe li qenciyê bigirin. Bira xebera Xwedê zelal me re dibêje, Hezkirina we helekarî nîbe. Îro ew riha dilîze. Bi helekariyê dide kifşê ew hezkirin e. Lê em ça zarê Xwedê in. Em haj dilê xwe hene û Xwedê jî haj dilê me heye. Em dikarin meriva helekariyê bikin lê em ber Xwedê nikarin, Xwedê dila divîne. Lê îro ça temiyê dide me xebera Xwedê, hezkirina we helekarîn be. Dixwaze bêje zarê min û dilê min hev bigire çi ku ez xeber didim. Ez dibêjim birayê min yan xwişka min dilê min ji gerî bide îzbatkirinê. Ez ça şîrin xeber dim rastî dilê min jî sa şîrin e. Hilekarî ew tiştekî gelekî ber çavê Xwedê kirêtî ye. Xwedê hez nake. Çimkî Xwedê hez dike meriv heqê rastî xeber de û vira xebera Xwedê dibêje hezkirina we helekarî hîn be û xerabiyê zivir bin. Tiştekî wekî meriv zivir dibe naxwaze bivîne, naxwaze bikire, ne ji pey diçe, ne ji difikire ser wî tiştî. Aysa jî zara Xwedê her merivek wekî gerî zanibe, Xebera Xwedê dibêje ij xerabiyê zivir be. Xerabî tiştekî xerab e. Hemû merî dikarin xerabî bikin lê hemû merî ne qenciyê bikin. Ça gilîkî kal bava de heye dibêje xerabî ber xerabî pêşê her merivî ye. Lê qencî ber xerabî ew pêşê mêrê çê ye. Navê Xwedan mezin be. Û bira zelal dibêje ji xerabiyê zivir bin xwe li qenciyê bigirin. Heyfê ber heyfê derneke. Ne jî ew ke bide destê Xwedê. Xerabî kirine te bide destê Xwedê. Lê gava ez xerabiyê dikim ew tiştekî çetin e. Ew xerabî zû dereng wê bige bê bigihîje min. Sewra xebera Xwedê me hîn dike wekî xwe li qenciyê bigirin. Îro gelekê merî ne wekî ber pey qenciyê diçin. Îro ew rayek Îsa nava dinyayê de digere, çew xeber tê gotinê dibêje Îsa got ez bêm ser dinê ez ê bariyê bivînim. Rastî em divînin çi diqewime gelê xwişk bira. Miqatiyê xwe bikin. Miqatiyê mala xwe bikin. Miqatiyê zarê xwe bikin. Nefsê xwe, dilê xwe wekî xebera Xwedê îro nava me de padşetiyê bike. Xebera Xwedê ça mîna neynîkekî ye ber me ye dide kifşê. Û ra zelal xebera Xwedê dibêje me ij xirabiyê zivir be qenciyê bike. Îro hê serê min de ez xaxa gerî zanivim. Qencî gelekî difikirim wekî qenciyê bikim yan xirabiyê. Heyf ber heyfê. Bêrmetî ber bêrmetî. Kifirî zifirî bikim yan fikira min de ez şîrin bim, qenc bim. Her xebereke devê min de dikeve bê xwê xwê kirî be. Navê Xwedan mezin be. Îro hema Xwedan bona wê yekê gazî me kiriye. Wekî ew ruh têkeve nava me. Wekî em xwe qenciyê bigirin. Îsa ma ew qencî Îsa bû. Û hat got ez im rê, rastî emir. Xwe min bigirin û ew ê nava we de be. Sewra jî îro em ça zarê Xwedê em Rêberê me Îsa Mesîh e, em pey diçin, em gerî wî binêrin xwişk-birano. Bira navê Xudan mezin be bilind be. Pey re dibêje hezkirinê de çawa xwişk-bira ser hev şewat bin, qedirgirtinê de ji hevdu derbastir bin. Xebera Xwedê me dibêje jorê digot hezkirina wê helekariyên ve. Lê hezkirina hindava Xwedê de, hindava xwişk-bira de gerî çi be? Dilşewatî be. Wekî tişte diqeme, nexweş dikeve, xwişkam yan birayem, ez dilêm dişewte ya na? Ketiye nav qeziyê, çetnayê, dilêm dişewte yan ez şad bim? Yan gele car jî ev rehet dilîze, ew gunî wî nekete wî rojê. Bîr neke wekî Xwedê ew hukum nedaye min û te wekî em dîwanê bikin. Dêje evdo tu kî wekî loma zaram dikî yan dîwanê dikî. Wekî Îsa ser dinê bû. Xwedê rûmeta xwe heşt ezmên pehêj ser dinê bû. Wekî Îsa loma nekir, dîwan nekir, ez tu kê ne wekî em bikin. Vira dibêje xebera Xwedê, hezkirina we hindava xwişk birayeta çi be, ser hev şewat be. Û qedir kirtinê de hevdu derbas bin. Em dibînin ev dinya, evî zemanê me de, îlayî nav miletê me de çiqasa qedir girtin hindava zar û dêbava hebûn, hindava cihal û mezina de hebûn. Hindava mezin û rûspiya te hebû. Lê îro ew qetilkirtin hatiye birinê. Xebera Xwedê me hîn dike çi ye qedirgirtin. Zara re dibêje zarno qedrê dê bavê xwe bigirin wekî emrê we dirêj be çerxa we rast be. Gelecar zar qedir nagire çerxi ne rast e. Esa jî vira xebera Xwedê me hîn dike. Qedrê hev bigirin. Wekî zar qedrê dê bavê xwe nagire. Wê qedrê xwişk bira bigire. Wekî îro ez qedrê yê pêşberê xwe nagirim. Ez sivî qedrê yê dinê jî nagirim. Qene dişmîş nebin. Ew riha wekî nava min de ye. Ez navînim. Wekî ez îro qedrê xwişk birê xwe nagirim, ez qedrê yê dinê jî ez ê negirim. Xebera Xwedê me hîn dike, qedrê hev, qedirgirtinê di hevdu derbastir bin. Dixwaze bêje, wekî yê pêşberî te qedrê te digire, tu li wî ya derbastir be. Qedirgirtin ev e. Wekî dilê te jî negot, tu dikarî ker bî, edlayî be, ew qedirgirtin e. Tu dikarî cawê nedî, bêrmet kir, tu qedir girt, tu bêrmet neke. Xebera Xwedê evê tehmiyê dide me. Qedir girtinê di hevdu derbas bin. Carana meriv difikre ya ez dengê xwe bibirrim wekî ran ser serê min rûne. Gerê ese em zanibin îş xebera Xwedê rastiya Xwedê. Zewra Xwedê temiyê dide me. Hindava hev da dilşewat bin, qedirgirtinê di hevdu derbastir bin. Bira navê Xwedê mezin ve bilind ve xwişk birano. Û ya 11 a dibêje, Xîretê da xarnedîtî nîbin, rehê xwe da alav din, xizmetkariya Xwedan bikin. Meriyê xîreta wî nava Xwedan de heye. Xebera Xwedê dibêje, xîretê de xwarine dîtîn ve. Wekî tu dikarî xîret kî, wekî dikarî qenciyê bikî, bêxîretiyê neke. Dane de. Xebera Xwedê dibêje, nava rehê xwe de alav bide. Dixwaze bêje, pê cî bide rehê pîroz wekî bixefte. Cî bide wekî rehê pîroz nava te de, agirê nava te de bişixule. Gava rêx pîroz bişxule, hîngê ew rê pîroz wê te ku da bibe ku derê xizmetkariya Xudan e. Xizmetkarî tenê ew îne wekî ez danasîn kim. Hemû merî jî dikarin xizmetkariyê bikin. Her meriv jî dikare xizmetkariyê bike. Xizmetkariyê meriv dikare zareke çûk re bike. Çimkî xebera Xwedê a nivîsar e. Yek van biçûka re tase ava sar ya stegan ava sar bide tu cara heqê xanda nake. Bira me re ji lazim e wekî gelê xwişk piran xizmetkariyê bikin. Lê heta xizmetkariyê pêşê de ji xwarine dîtî hîn bin. Xwedê meriyê xwarine dîtî hez nake. Xwedê te meriyê xwarine dîtî şixul nagire. Xwedê dixwaze meriv xîret be. Xîret şixulê xwe de xîret be. Hişyar be, bireve, bike, dest bavêje û rê xwe de alav bide. Xebera Xwedê sa me hîn dike û xizmetkariya Xwedan bike. Hîngê pey ew du protsesa re paşê dibêje xizmetkariya Xwedan bike. Lê wekî nava min de dilşewatî tune, qedirgirtin tune. Helekarî heye ser zarê min. Ez ê Xwedan re çi xizmetkarî bikim? Diqemem bendek bide kifşê wekî ev xizmetkarî dike lê rê xwe de alav nade. Riha alavdayîn gerî ji ezmên bistîne bende. Zû dereng ew ê vêse. Lê meriv ji rê Xwedan de alav dide, qewat dibe, bariyê de dişide, roj bi roj bariyê de pêş de diçe. Navê Xwedan mezin be, bilind be. Û pey re dibêje, Bi gumanê şa bin, tengasiya de sebir kin. Her gav daha bikin. Qaze bêje, merivê wekî xizmetkeriyê Xwedan re dike. Bixwaze nexwaze tengasî wê bên, çetnayî bên. Xebera Xwedê me hîn dike, bi gumanê şa be. Gumana te ser Xwedê be û ew guman şermê de nahêle. Ew heqê te deya naçe. Ew xebata te, xîreta te, rê alavdayîna te ew deya naçe. Qencî kirina te. Xudan her tiştî divîne. Û wira zelal xebera Xwedê hîn dike. Wekî dibêje, bi gumanê şa be. Dixwaze bêje, tengasî tê. Şa be di zara Xwedê. Esa serê Îsa kirin. Esa Îsa qebûl nekirin. Lê tiştekî haj heye. Meriv carana neheqê dike hatike serê Îsa kirin say serê min kirin na xwişk birana. Di gava nav xwe de meriv enen nedike divîne. Ew tengasî wekî çi hene xebera Xwedê me hîn dike. Her gav dua bike wekî tengasiya dayî. Dua bike wekî Xwedê wan tengasiya dexe. Û pey re jî dibêje sebir ke nava tengasiya de sebir ke û dua bike. Gava sebir heye û pê re ji dua dikî bibîne xebera Xwedê te dibe ku derê. Destê xwe dirêjî cimeta Xwedê desteng ke pey mêvan heziyê be. Nava xwe tengasiyê re, çetnayê re û dibêje destê xwe dirêjî cimeta Xwedê ke. Qemenek bijin tune zemanekî sahatiye rekî sahatiye xwişbirano têra cimetê nake. Yê kîjanê wekî dişmîş dibû wekî ev tişta hebe besî min e naka du hefsê hebe lê dîsa têra wî nake. Bona wê yekê xwişbirano xebera Xwedê me hîn dike destê xwe dirêjî cimeta Xwedê ye tengasî ke. Wekî destê min tune dirêjkirinê, dayînê ne Xwedê ezmana dibîne. Ew çi te qazinc kiriye, çi heye Xwedê daye. Sewra Îsa got, Ya Qeysir ya Qeysir e, ya Xwedê ji bide Xwedê. Îro gelekî lazim e wekî ev re wekî rê te mayên ser min hîve hukm me neke. Destê min ê heve dayînê. Cimeta Xwedê dirêj cimeta Xwedê kim. Tengasiya de dest bavêj me da. Çimkî ew mer vê tengasî, ew kesîb, ew jinebî, ew êtîm dikare sev razê Xwedan bixwaze. Û ew na mîna poştalyonekî nema te zûskav wê bivine ezmên, şikir navê te a Xwedan re. Ew ê xizmetkariyê bikin û pey re dibêje pey mêvanheziyê be. Îro nake ew rehe ye. Meriv naxwaze cefa bide xwe. Mêvan hezî gelekî sarbûn e. Xebera Xwedê evê temiyê dide me. Ez ça haş xebera Xwedê heme derêngerî timê vekirî be. Ez hez bikim. Wekî mêvan jî nayê ez bêjim ya Xwedan çer mêvan nayê mala min. Ez xizmetkariyê bikim. Zewra ev çend temîn e wekî min xwend. Bira Xwedan qewm qedîn ke. Bariyê de bişîne xwişk birano. Nêzîkî xebera Xwedê bin. Van tişta van temiya ser dilê xwe binîse û ez bar dikim. Gava her kîjan meriv para xwe dît Xwedan doxdirtiyê dike. Xwedan dixwaze wekî doxdirtiyê dilê min te bike. Dixwaze van tişta nava dilê min û te derxe kîjan wekî nayêle em nava rehê xwe de alav bidin. Dixwaze aza ke seva wekî ew azabûn ew ve min re lazim e ez poşman bim. Gunê xwe bidime rê xwe. Ber Xwedê ta bim. Ber şehdê Xwedê bêjim rastî ev tişta nav min de heye. Bira Xudan ser wextê bide me. Xudan mûber ke. Wisa ji evê civata me rêberiya rehê Xwedê be, zarê biratiyê be, wekî strana be, her tişt xwestin û emrê Xwedê be. Şikir Xwedê re, navê Xwedê mezin be, bilind be. Amîn. Em dua bikin. Ya Xudan, Afrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te din ji kiriyê dine navê te Xudan. Te yî bavê me, te yî gumana me. Tu dilê me ene nedikî, tu zanî Xudan. Em hewcê çî ne Xudanê şîrin. Tu nêt û fikrê me zanî Xudan. Lê em hewcê te ne Xudan. Em rûyê te digerin Xudan. Em hewcê xebera te ne Xudanê şîrin. Derda tu derman dikî. Kul û derda xema te dadigirî Xudanê şîrin. Tu yî wekî remê dikî. Em hîvî navê te dikin Îsa. Tu bide xatirê navê xwe û ew xûna te Golgotayê rêtiye. Tu rema xwe her xwişk û birakî bike Xudan û dilê me hazir ke qerara xwe re Xudanê şîrin. Û dilê me doxditiya xwe bike Xudanê şîrin. Wekî em te xweş bê ne ku xwe xweş bên Xudan. Bira navê te pîroz be. Sejevê civata me mûberke pê navê xwe. Navê te bira bimbarek ve pîroz be. Navê te bilind be Xudan. Hirmet, siyanet, qudret te ra bê Xudanê şîrin. Şikir navê te ra. Navê te pîroz be. Bav û Kurê pîroz. Amîn. Bavê me yê esmana, navê te pîroz be. Padişetiya te pê emrê te be. Ça ezmana ser ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çi em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve cêrbandinê, ji yê xirab xilas ke. Çimkî padişatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetê. Amîn. Zebûra pêncan. Ya Xudan, tu guh bide gotinên min. Bira zarîniya min te ve eyan be. Dîna xwe bide hêwarza min, ya padişê min û Xwedê min. Çimkî hîviya xwe ez te datînim. Ya Xudan, berbangê tu dibêy dengê min, berbangê tînme hizûra te û hîviya te me. Tu Xwedêyê ku neheqiya naxwazî, xirab li cem te nahêre, ba bax ber çavê te nasekinin. Û dijenî ew ê ku xwe bi hêrtiyê girtine, tu derewîna enda dikî, Xudan ji mervê qetil û qelb aciz e. Lê ez ê bi saya rema te pir bikevime xana te, bi xofa te ez ê serê xwe bir paristgeha te pîroz daynim. Ya Xudan, bi rastiya xwe tu rêberiyê min bike, ji bo enyatî dijminêt min, tu li ber min riya xwe rast ke. Çimkî zarê wan de rastî tune, dilê wan de xirabkirin e, gewriya wan a tirba vekirî ye, zimanê xwe de helekar in. Xwedêyo, dîwana wan tu bike, bira ew ber şêwrê di xwe kevin, ji dest gelek neqenciyê di wan ji ber xwe bavêj, çimkî ewana li ber te rabûn. Lê ew hemûyê ku xwe didine bin siya te, bira şa bin, heta hetayê eşqa bistirên û tu wan xayî ke. Bira pê te beşek xweş bin, ew ê ku navê te hez dikin. Çimkî tu dua yê rast dikî Xwedayo, bi xêrxwazî dora wî digrî çawa mîna dîwara. Gelî xwişk-birayê min î hezkirî, gelî temaşvana gudara. Berî her tiştî em şikriyê bine Xwedê bona rehm keremayî. Ez razî me teva we, teva xwişk û birayê xwe. Şikriyê didime Îsayê nûranî, Xwedan xayê xwe, şivanê rihê me, bona keremayî, bona rehmayî. Wekî her ro heye, şikir be Xudan re. Kitêba Pîroz dibêje her sibe rehma Xwedê heye ser vê dinyayê. Belkî we bihîstibe gelî xwişk bira gelek nexweş hebûn nava me de jî û Xwedê rehmeke mezin kir, kerema xwe kir. Zarê xwe top dike, zarê xwe hazir dike, zarê xwe qenc dike û çi ku Xwedê da tê em hildidin qebûl dikin û rehm kerema wî razî ne. Ez teva xwişk û birayê xwe dixwazim şikiriyê bi me Xwedan û razînibûn bi me Xwedan bona rehm kerema wî wekî rehma xwe min jî kiriye. Isa jî bona wan duayê wekî xwişk û birayê me bona biratiyê kiriye bona min. Îro jî teve dîsa dixwazim şehadetiya rehm kerema Îsa bidim bona hezkirina wî, bona bexşandina wî, bona rehma wî wekî me kiriye şikir be navê wî re. Gelê xweş bira berî her tişt ez dixwazim wekî dilê min û we de gelek gelek razîbûn hebe ji Xwedê, razîbûn hebe ji şivanê qenc wekî ew ew derî me re vekir em dikarin xebera wî bibîn. Ekî fikra me vekin em gazî wî dikin, gumana xwe datine ser wî, hizkirina wî de dicedînin bijîn wekî hatina wî de hazir bin bona padşatiya esmana bona emrê heta hetayî. Şikir be navê te Xudan re. Şikir navê Îsa re bona rehma wî. Ez hemû xwişk birayê xwe razî me kê ku dua dike bona civînê, bona miletê me, bona keriyê şivanê qenc, bona rûmeta Îsa wekî kerema wî, qewata wî bi qewata xebera pîroz bê danasînkirinê nava miletê me de, bona xilasbûna riha, bona bijîşkûçûna qenc. Bona navê wî ye pîroz, ne ku bona vê dinê werbûnê, wekî dilê me, fikrê me hazir be bona emrê nû, wekî em jiyanê de bijîn, jiyana me mizgîniya Îsa ye, jiyana me xebera Xwedê ye, Xwedê xebera xwe şandiye bona jiyanê, wekî emr û jiyan daye me, şikir be navê Xudan Xweyê me re. Ez dixwazim kitêba pîroz de bixwînim. Berî her tiştî gelî xwişk bira min zaf dixwast wekî kê dengê me dibî dengê mizgîniya Îsa. Kitêba pîroz van rojê axiriyê gelekî ene nekin. Îsa got hûn kitêba ene nekin pê wan kitêba hûn dixwazin emrê heta hetayê bistînin ewana bona min dibêjin. Bona rastiyê hûn ê rastiyê nas kin, rastiyê we azad ke, rastiyê we xilas ke. Paşê jî şirove kir got, Ez im rastî, ez im rê, ez im emr, mala wî ava be bona û rastiya wî me re daye şikir be Xudan xweyê me re. Mizgîna Yuhenna de serê bîstî xebera sî de nivîsar e. Îsa li ber şagirtê xwe hê gelek nîşanê dinê jî kirin ku vê kitêbê de nehatiye nivîsarê. Lê belê ev hatine nivîsarê wekî hûn bihar kin ku Îsa ye Mêsya, Kurê Xwedê û bi bihariya pê navê wî jiyana we hebe heta hetayî şikir be navê Xudan re. Gelek keremet Xudanê me ser vê dinyayê kir wekî hê kitêbê de ne nivîsar e. Nivîsar e wekî bihata nivîsarê belkî kitêbê dinyayê de têrê nekirana. Çi ku xuliqdarê me ser vê dinê pê kurê xwe yî pîroz keremet dikirin, nexweş qenc dikirin, gurî qenc dikirin, cin derdixistin, çavê kora vedikir, miriyê çal roja radikir, keremetê mezin dikir, cimetê dibîst ecêbmayî diman, digot ew kî ye? Gelê xwişk bira heta îro jî gelek cara cimet dipirsin dibê kî ye Îsa? Lê Îsa Xwedê xaxa ye. Îsa xaxa rê ye û rastî ye, emir û jiyan e. Şikir be bona kerema Îsa. Şikir be bona rabûna miriya, wekî ewî miriya mirin alt kiriye. Wekî ewî gune da, qalb da gune alt kir, gune nekir. Wekî me bin hikmê guna û cina, guna û mirinê azad ke em azayê de bijîm. Şikir be navê Îsa re. Me xwend Kitêba Pîroz dibêje gelek keremet kirine wekî vira de ne nivîsar in. Lê ev hatine nivîsarê wekî em bihar kin. Îsa kurê Xwedê û pê bihariya ser kerema Îsa, ser xebera Îsa emrê me yê heta hetayê hebe. Îsa got, Erd ezman derbas be, xebera min derbas nabe. Şikir be kerema wî, şikir be bona xebera wî. Îro zaf lazim e gelî xwişk û birayê min gudarê ezîz wekî hûn bi kerema Xwedan, xebera Xwedan mehkem dilê xwe de xweyî kin, fikrê xwe de xweyî kin, jiyana xwe de xweyî kin. Çimku ew jiyana nû ye. Wekî em kitêba pîroz dixwînin serê sisiya. Dîsa Yûhena camêrekî rîspî, qanûnzan, dersdar, ça îro miletê me dibe rêberê cihûya, bihîşt bona Îsa hate mala Îsa êvarê, wekî kes nebîne. Ew merîkî girvok bû, ew mesîkî zane bû, lê êvarê hat çû mala Îsa, gote Îsa, got ew keremetê tu dikî. Kes nikarê bike wekî Xwedê tewana nebe. Em dizanin wekî tu ji Xwedê de dersdar hatî. Şikir be Xudan xweyê me re. Belê ew dersdarekî qenc e. Belê ew dersdarekî mezin e. Hîmkirina wî ne ji hîmkirina vê dinyayê ye. Hîmkirina min got hîmkirina bavê min e, hîmkirina ji ezmana ye. Hîmkirina min emir û rih e. Şikir be Xudan re. Lê Îsa cihaba wî camêrî da, Got ez te re rast dibêjim bê xêlif, wekî tu bûyîna nû nestînî, tu nikarî bikevî padşatiya esmana. Got ça dibe, gelî xwişk bira ça dikare meriv careke de nû be? Ça dike meriv binyata xwe de bê guhastinê? Kitêba Pîroz dibêje, Wekî Adam da timam îsana gunekar in, timam gunekar in. Û ji mirin tê ser timama hikimê mirinê ser timama Adam de heye. Lê meriyê duda ji esmên hat. Adam ji axê Xwedê çêkir, rih kire ber bîvla wî. Hemû îsan ji Adam wî Hewayê hatine dinyayê. Hemû milet ji bê xûnekê hatiye çêkirinê. Lê Îsayê nûranî kurê Xwedê ji qîza bikir ji Meryemê mîlaket Cibrahîm helat gotê digot çavê te ron Meryem Tê zarekî bînî, navê wî danî Îsa, ew ê Meryem ji gunê wan xilas ke. Şikir be Xwedê re. Meryem tev hebû ka ça bizan bimê de. Ez hê mêr nas nakim. Got ew ê Rihê Pîrozê bê ser te. Ji te wê ew ê bûyî wê kurê yê jorîn bê gotinê. Şikir be rem kerema Xwedan. Şikir be Îsa re. Şikir be nûra Xwedê re kî hate ser me jî. Me re vekir wekî Îsa Xwedê ye, Îsa dersdar e, Îsa bexa qurbanê ye, Îsa xilasçî ye. Em xwe xwe nikarin xwe xilas kin ji agirê dojê. Em nikarin xwe ji guna azad kin. Em çiqas jî emelî qenc bikin gelî xwişk birayê min lazim e wekî qenciyê bikin. Lê Îsa nikarê de aza be bin hikmê guna. Binyata xwe hekem lê Îsa bedenê de beden alt kir. Ser Golgotayê xaç kir beden gelî xûş bira xûn rêt û bo bexa qurbanê bona xilasbûna rihê me bona bûyîna nû ji wî biştî û nivîsar e serê sisiya de wekî Xwedê isa ji wê dinyayê kir kurê xwe teyê tayê tenê de wekî her kesê ki bihar ke û qebûl ke emrê wî heta hetayê hebe şikir be Xudan re. Gelî xwişk bira ser vê dinyayê em timam jî diçerçirin. Em timam jî têne zêrandinê, dema ji cefa re derbas dibin, ceribandin re derbas dibin, lê gumana me ser Xwedê ye. Ça miletê me re dibêje bidê darbir û darabibir, gumana xwe ji Xwedê nebire. Îro gumana ser Xwedê nivîsare me şermiyê nahêle, çimku qewata Rihê Pîroz hizkirinê dike nav rihê me de, fikrê me de, wekî em dişmîş bin. Ça Îsa dişmîş dibû? Çişmî ça xebera Xudan dibêje? Çimku Îsa got, Tê bîra we kulfet pey geriya kire qîrên got xazil wê dê wekî şîr dane te. Îsa got xazil wana. Kê xebera min dibî û diqetîne. Xazil wana kê dijî pê wê xeber ew xeber jiyan e, ew xeber emr e, ew xeber bikeve nav ruhê meriya de îsan bûyîna nû distîne, emrê nû distîne, mirinê nartise çimko mirin hatiye alkirinê Îsa mizgîniya nemirinê me re hûnye şikir be Xwedê re. Û em dixwînin me xwand gelî xwişk birayê min. Îsa got gelek hatine nivîsarê Yohna dinivîse keremetê gelek mezin kirin wekî dixwînî kitêba pîroz belkî emrê me temamiya ser vê dinê têrê neke em bona şehadetiya Îsa bêjin çi keremetê ewî kirine îro jî dike heta îro şikir be rem kerema wî da. Xudan ew qewata ew rem kerem me jî kiriye gelî dayika gelî xwişk birasa jî Kitêba Pîroz dibêje bona rojê ve em dijîn. Evan roja da jî rojê oxirmê giran ça miletê me dibêje rojê ceribandinê ne wekî bi sebira xwe rihê xwe xilas kin. Îsa got wera sebir lazim e wekî hûn rihê xwe xilas kin. Çimku rojê axiriyê. Nivîsara xebera Xwedê de wekî gelek şer dawê hebin, gelek nexweşî wê pêş de bên, wê îsanê xaxa gelî xûş bira ser vê dinyayê dûrî rastiyê keve. Îsa got, Ez bêm ser vê dinyayê gelo ez ê bihariyê bibînim, ez ê îmana qenc bibînim wekî gumana xwe datine ser mizgîniyê wekî min da dijîn çimku ez im rê û rastî şikir be Xudan re. Sa jî me rew bihariya saxlem ji xebera Xwedê tê, ji rihê Xwedê tê, nav rihê me de qewatê dide me, qinyatê dide me. Heke em pesnê Xwedê bidin, mala wî ava be. Gelî xwişk birayê min hezkirî, ez tiştê nû nikarim bêjim. Ez bona Îsa dibêjim, heke Îsa ye rê û rastî. Îsa ye nemirin. Gelî xwişk bira îro jî gundê me de jî camêrek çû. Nexweş bû, du cewab kirin got miriye, gelo mirin çetin e? Îro îsan ji mirinê dirtise? Wekî îsan ji mirinê dirse lê îro dengê nemirinê çima nabî? Çima bihariya xwe Îsa naynin wekî nemirinê de bijîn her heyê de bijîn? Îsa gote Martayê Meryemê xwişkê hebûn, got wekî hûn bihar kin. Hûnek birê wey qiyametiyê bistîne, got erê roja axiriyê lê Îsa got ez im qiyametî, ez im emir şikir be Xwedê re. Kê Îsa nûranî qebûl dike ew emir qebûl dike ew jiyanê distîne, ew qewatê distîne, ew kerema Xwedê distîne, eva rame ji Xwedan da şikir be Xuliqdarê me re. Gelî xûş birayê me hizkirî, bira navê Îsa pîroz be, ez dixwazim cîkî jî kitêba pîroz Tevî wê em dêna xwe binê de karê şandiya Pawlos şagirtê Îsa dinivîse Romiya de. Çiqa lazim e van rojê axiriyê weke em xebera Xwedê de mehkem bisenin, amin bisenin. Gumana xwe dane ser Xwedê. Nivîsara kaxizê Yirêmiye de nifir se wan be kê gumana xwe datine ser meriya. Xazil wana kê gumana xwe datine ser Xwedê. Şikir be Xudan xweyê me re. Serê 13 Romiya da nivîsare Tu tiştî de deyndar tu kesî re nemînin pêştirî li hev hizkirinê. Çimkê kê hevalê xwe hiz dike, temiya qanûnê diqetîne. Eva temiya ku hene. Nivîsareke hizkirin xirabiyê hevalê xwe nake, aha hizkirin serê qanûnê digire. Şikir be Xudan re, hizkirin Xwedê da me, Îsa daye me, Kurê xwe daye me, wekî em bihar kin, wekî em bijîn bihariyê de gumana xwe dane ser kerema Xwedê, deyndarê hev nemînin xêncî hizkirinê. Gelî xwişk-bira, Pawlos şagirtê Îsa dibê ez deyndar im bona hemû mileta, bona Romiya, bona Necûyiya, bona pûtpariza, wekî mizgîniya Îsa, mizgîniya nemirinê guhê dilê wan re bigînim deyndar im. Di cehdan, di şev roj kelê de, tengasiya de, ceribandina de ew mizgînî nava pûtpariza re şand û xebera xwe da dibê Pawlos dibêje min êdî emrê xwe derbas kir, bihariya xwe xwayî kir. Min re dimîne û kofiya wekî Xwedê hazir kiriye ne ku tenê bona min, bona her kesê ku bi hiş hiş hezkirina Xwedan kir. Wan re vebûye gelî xwişk bira. Bira Xwedan qewatê bide me îro em xwe ene nekin. Gelo em bihariyê de nin, em gumanê de nin, em hezkirinê de pêş de diçin, yan me de box heye, yan me de çavnebarî heye, yan me de dexesî heye, yanê kumereşî heye, yanê neqencî heye, fikrê neqenc hene gelî xweş bira fikrê me jî gerekî nû bin, dilê me de jî gerekî şabûna padşatiya esmana hingê hêsa ye gelî xweş bira dijminê xwe jî hiş pêkî. Lê îro em dixwînin kitêba pîroz dibêje rojê axiriyê wê hezkirinê kêm be. Gunehê zêde bin hezkirinê kêm be. Îsanê bibe xahiz, perehiz, bêbext, gura dê bavê xwe nakin lê me re lazim em tembiyê Xwedê de bijîn. Qewata Xwedan de bijîn. Gumana xwe dane ser mizgîniya Îsa. Gelî xwişk bira Îsa qetand qanûn. Îsa serê xebera pênca Metos, Matêvos, hevda dibê ez nehatime qanûnê xirab bikim, ez hanime qanûnê biqetînim. Deh ku tembiyê ku Xudan pê Mûsa da cimeta xwe, cimeta Xudan, tu car Îsa nikaribû ew qanûn biqetanda. Lê Îsa got ez nehatime qanûnê biqetînim. Ewî miyaser kir. Ewî mirin hilda ser xwe. Nivîsar e, Heqê guna mirin e. Mirin ser hemû meriya hikim dike. Hikmê mirinê tenê ser wî tine kê ku mirin alt kiriye. Îsa got, Yê ku min bihar dike, ew heta hetayê wê bijê mirinê nabîne. Cimeta rîspiya cûya pirs daye da, Tu ça bona navê xwe dibêjî? Gelo ewana çima nikaribûn bihar kirina gelî xwişk-bira? Ewana gumana xwe danîbûn ser qanûnê, ewana gumana xwe danîbûn ser kirê xwe yê qenc. Lê em çiqa jî kirê qenc bikin, em çiqa jî rastiyê de bikaribin alîkariya yekê bikin, em nikarin rastiyê qazanc kin. Rastiyê em tenê dikarin bistînin ji Xwedê. Îsa ye rastî, Îsa ye emir, Îsa ye jiyan. Şikir be Xudan re. Û em vira de dixwînin ekî xebera Xwedê dibê hezkirin, xerabiyê li hevalê xwe nake. Ez gerekî xwe bime ber vê sûretê xebera pîroz. Hezkirin, xerabî li hevalê xwe nake. Kê ye hevalê min? Çiqa meriyê dev dorê min hene, dijminê min hene, tine ne, nizam kê ne. Dijminê min tine ne gelî xwişk birayê min. Dijminê lapî mezin bona min navê min e. Wekî Îsa got, wekî hûn navê xwe înkar nekin, her roj xaçê xwe nedin pey min neyên, hûn nikarin bibine şagirtê min. Eva derseke gelî xweş birayê hezkirî Îsan pê hişê xwe nikarê ça Îsa navê xwe bigere. Îsa got, hûn ça dikarin bêne ba min, wekî hûn navê hevdu digerin. Ew şikirî, ew gerandin nav tenê ji Xudan de ne kî navê Xwedê pîroz be. Her jiyana me de, her rabûn rûşta me de, şimîşbûna me de navê Îsa bilind be, navê Îsa mezin be. Çimku şagirtê Îsa Pawlos dinêre, Mirin min re kar e lê jiyan Îsa ne. Eke ez vê dinyê bihêlim ez ê bikeme jiyana herheyê. Mirin gelî xwişk bira çetin e. Lê mirin hikmê mirinê ser wan Îsa hatine kê Îsayê nûranî qebûl kiriye mirin hatiye alt kirinê Îsa got miyaser bû ser Golgotayê şikir be Xwedê şagirtê Îsa heta Golgotayê pey Îsa diçûn hemû revîn hemû tirsiyan hemû derî ser xwe de dadan hemû dicedandin Îsa geriya Îsa 40 rojî wan ve hate xuyanê paşî mirinê Ber dilê wan ve hat, wan re soz da wekî ez ê Ruhê Pîroz bişînim. Dûrî Urşelîmê nekevin, hûn ê qewatê bistînin bibine şedemî. Îro lazim e zarê Xwedê, Padşatiya zarê esmana, wekî pê qewata Ruhê Pîroz bêne dagirtinê, şedetiya Îsa de bikaribin bijîn û bêjin. Pêşê em bijîn gerekî. Nivîsare Kitêba Pîroz de çaxê em dixwînin karê şandiya de gelî xwişk birayê min e, Hezkirî Lûqa dinivîse wira şagirtê Îsa dibê ewî camêr re dinivîse dibê ew çi ku Îsa kir, çi ku Îsa hîm kir, qetand min te re nivîsî. Lê ewî soz da. Çaxê şagirtê xwe ve hate xuyanê, ser çayê zeytûnê ewna wira dua kir, destê xwe bilind kir, dua şagirtê xwe kir, du mîlaket pê ve hatine xuyanê, ezmana ve hilhat hildanê ewra hilda û gelî xûşk bira şagirta dêna xwe dayê da, lê mîlaketa got hûn çima wî Îsayê dinêrin isa, ew ê zûtirê isa jî bê ewra ve. Em ku gumana xwe datine ser Xwedê, em ku baweriya xwe nemirênê dînin, çavê me hatina Îsa ye. Çavê me hatina kerem û qewata wî ye, wekî ewî qalbê me em ê bihêlne ser vê dinyayê, lê rihê me wê bîna bibe mîlaketa, em ê bîna mîlaketa wira êdî mêr jin ne lazim in, wira temam wê bîna bira bin hev ra şev roj. Tav wira ne lazim e. Wira hêstirê me Îsayê temiz ke. Wira cî hazir kiriye. Eva gumana me ye. Gelî xwişk birayê min e hezkirî, şikir be Îsa re, wekî ew ê gumanê de Xudan me xweyî ke. Ez dixwazim teva we ber Xwedê, ber esmên, ber Padşahê erd û esmana ta bim, pesnê wî bidim, şikiriyê bime wî, razîbûnê bime wî. Ez ê bona miletê me dua kim, bona xwişk û biran, bona temam mileta, nava temam mileta de zarê wî îro hene. Sa jî ez dixwazim gelî xweş bide. Evan çetinayê rojê axiriyê Ermeyên Ermenistanê hene. Civîna Îsa sa jî dero dero bûne Xudan qewatê bide wan. Heke wan ceribandina da gumana xwe dane ser Xudan. Îsa serê bîşara gote şagirtê xwe, Wekî ev nîşan têne kirinê, şer dawê bêne kirinê, nexweşiyê zêde bin. Eva hûn serê xwe bilind kin çimku xilasbûna rihê we nêzîk dibe. Ne ku teve hev bin, ne ku birtisin, nertisin, gelî xwişk birayê min, got gelek ceribandin û cefa hûn ê bikevine padşatiya esmana. Xudan me dicebirîne, Xudan qewatê dide me wan ceribandina de wekî Pê Îsa me alt kiriye mirin gelî xûş bira em bihariya xwe kerema Îsa dînin. Hîmkirina kerema Îsa mezin e. Şagirtê Îsa çaxê Pawlos nexweş ket carkî Xwedê îzin da û sê cara lavaya Îsa kir got Îsa evê nexweşê ewî dûrî min xe. Ne pak zorê dide min, got kerema min besî te ye, wekî tu poz bilind nebî wan heyankiyê wekî min te ra dane. Ew vekiriya xebera Xwedê sirra mizgîniyê min te ra vekiriye, wekî nişkêva tu kubar nebî û nekevî çiko nivîsar e. Kubar miqabilî Xudan in, lê kê dişkê û ber Xudan ta dibe kerema Xwedê dirije ser wan. Şikir be Îsa ra. Lawaya Îsa kin, ewê serrê me da jî veke, miletê me were ramê wan rojê axiriyê, mala wî ava be, bave ku Rihê Pîroz. Alêlûya, amîn. Em ê ber Xuliqdarê xwe ta bin, şikiriyê bine Xudan. Amîn. Padşayê erd û esmanan. Şikirî navê te yê pîroz û bi ram kerema te re Îsa, razî me Xudanê min. Razî me, razî me bona vê mecalê te dîsa da min Xudanê min. Şehadetiya te de bêjim Xudanê min bijîm tu yî emir û jiyan. Razî me wekî te ez jî qenc kirim, te ez jî ji nexweşî azad kirim, ji guna azad kirim, şikir navê te be Xuliqdarê min. Ez rica dikim bona keriyê te şivanê qenc, bona zarê te ser topa dinyekî dero dero bûne. Kê ku îro dengê te dibî gumana xwe dane ser xebera te, gumara xwe dane ser qewata te, şexûna te pîroz, rabûna miriya û pesnê te bê dayînê ser vê dinyayê bi jiyana me nû Xudanê min xweyê min şikir navê te be sa jî her nefsê ku îro dibî wekî hene nexweş nav me de Xudanê min hene çetinayî nava Hîsûs Rêya me da Xudanê me û çetinaya da çavê me kerem û rehma te be. Bide ber bexşa birînê xwe yê pîroz, here hewana wan kê nexweş e gazî te dike dilê xwe de. Kê bihar dike û qebûl dike Îsa niha ber te tabûne tu dibî, tu her dekê dibînî her dilî dibî Xudanê min. Kê ku gazî te ke rûmet û kerema te ji bi xwe bistîne şikir navê te be. Em razî ne Xudanê min pesnê te didim razî me. Bavê ku Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Rebeneke bi xewa giran Gulê te bûn barê giran Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû Lawo dûyî xwey maremî Ew çend sal e hûr dinalî Cotê gulan tu biçine Serê xwe ber Îsa dayne Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû. Cawê bidine dost û yara Evîn xweş e li ezmana Îdî xwe tu bixemilîne Nexşê pîroz tu lê bîne Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû Cenet gul û gulistan e Hemû bax û bostan e Cotê gulan tu biçine Xwedan Îsa bihevîne Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû Seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû Îsa ser Golgotayê xaç bû. Edla yara gelê xweş pirê şîrin dayê xadê sera gişka be şikir navê Xwedan re bona van roja bona van saeta wekî Xwedan me re xeber de çimkî hatina Xwedan zaf nêzîk e Xwedan timê pê xeberê xwe bi rehê pîroz bi devê biratiyê me re xeber de şikir navê Xwedan re gelê xweş pirê şîrin wekî îro me çimkî Xwedan Pê Îsa Mesîh me re rêke nû vekir, wekî me tevî Xudan tevî xwe lev bîne. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin, çimkî Xudan qenc e, heq e û rast e. Ew ê rastiya xwe dixwaze me rêberî ke. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Xudan pê Îsa Mesîh em hemû bawermend Tevî xwe levanî. Levatina tevî Xudan emrê meriva de şabûneke here mezin e. Şikir navê Xudan re ewa kaniya jiyînê ye. Wekî em tev Xudan levatine bi Îsa Mesîh, bi xûna wî ye rêtî. Şikir be Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Berî pêşin wekî em tevî Xudan lev hatine bi Îsa Mesîh, berî pêşin pê pê bihesin, fehmîn û rastiya wî nas bikin. Nek tu tenê me bîstiye gerek merî nas bike, merî fehmîna meriya bê xebatê. Rastiya Xwedê nas bikî wekî Xudan bona me çi dike. Şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Çimkî Xudan meriva hez dike. Bi hezkirina wî, bi qencî û rastiya wî meriv tev xwe levanîn. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Xudan naxwaze meriv inda be. Xudan dixwaze her kes xilas be. Şikir navê Xudan. Bi wî yekî xilaskarê me şand. Şikir be navê wê re, navê Îsa Mesîh re wek îro bû xilaskarê rehê me. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Merî wekî tev yekî nas e, nasiya xwe didê. Lê îro Xudan pê Îsa Mesîh em nas kirin, wekî em Xudan nas bikin. Şikir navê Xudan re yê merivê wekî de Xudan nas dike, rastiya wî, qenciya wî divîne. Meriv îjda gunê xwe dide rê xwe. Ew merivê wekî gunê xwe nede rê xwe, zanî çi cure ye. Dibe mîna zanî ça, çawa hestî meriya bihele. Merî wekî gunê xwe nade rê xwe, ça merî nav xwe de bihele. Hestî merî nav meriya de bihele. Lê îro şikir navê Xudan re Xudan îro Îsa Mesîh gunê me hildaye ser xwe. Bi wê yekê gerekî meriv rastiya wî de rêberiya wî dehere. Şikir navê Xudan re bi xûna wî em hatine paqijkirinê. Şikir navê Xudan re. Merivê wekî de Xudan nas kiriye gelê xwişk-birê şîrin. Ew merivê birîndar Îda pê xwe dan, mervê birîndar, dilê birîndar, birîn qenc kiriye. Şikir navê Xwedan re wekî Îsa meriv ji hêsîriyê, ji guna aza kiriye. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Kitêba Pîroz aha dibêje. Kitêba Pîroz aha dibêje. Korintiya duda serê pênca rêza 17 19 ez ê bixwînim. Eva çi curey Xudan me re xeber de. Aha dibêje divê Korintiya duda serê pênca rêza 17 û 19. Awa heger yek yektiya Mesî de ye, ew afirenekî nû ye. Tiştê kevin derbas bûne çûne û vaye vaye yêd nû hatine. Ev her tişt ji Xwedê dane ku em bi Mesî tevî xwe levanî û qulxê levatinê da me. Awa gotî, Xwedê bi Mesî dinya tevî xwe levanî, Neheqiya wan wan re neheqî hesab nekir û gotinê levaniyê sparte me. Şikir navê Îsa re gelê xwişk birê şîrin. Rêza 70 se ez bixwînim divê awa heger yek tiya Mesî de ye ew efirekî nû ye. Tiştê kevin derbas bûne çûne va yê nû hatine. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin, çimkî hezkirina Mesîh hindava me da wekî tinebiya me kesî kesî barkî kesî hev hez nedikir. Yê min hez bikira min ê ewa hez bikira, çimkî dinyayê de hezkirin tine û dinya nikare wê hezkirinê bide te. Şikir navê Xudan re. Çimkî Mesîh bona hemiya mir, wekî ew ê sax bona xwe sax bike. Şikir navê Xudan re. Meriv gerekî Xudan nas bike û saxiya wî de bimîne, çimkî Xudan sax e. Şikir navê Xudan re. Berî pêş de gelê xwişk birê şîrin. Çi me diket? Hela me Xudan nas nedikir, hezkirin dilê me de tinebû, me her her merivek teherekî hev dinêrî, ewa curekî başqe hev dinêrî. Çimkî hezkirin tinebû. Ev dinya hezkirinê neda, nikare bide û ne jî wê bide. Lê şikir navê Îsa re gelê xwişk birê şîrin bira xebera 18 aha ve divêje divê ev her tişt ji Xwedê dane ku em bi Mesîh tevî xwe lev anîn û qulxê levatinê da me. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin eva çi îro nav me de çi hezkirin e eva ji Xwedê dane şikir navê Xwedan re. Merivê wekî Xuda nas neke, merivê wekî rastiya wî nas neke, tiştê xirab nav dabe, wê curekî duşirmîş be, teherekî meriya binêre, tiştekî dinê bar dike, xwe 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 nas dike. Lê îro her tişt bi saya serê Îsa Mesîh bi qerara Xwedayê me şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin, çimkî Xwedayê me Jor dîna xwe dide hemû ewledê xwe, çimkî em efirandinî wî ne, ewî em efirandine û zane çi jî me re lazim e. Şikir navê Xwedan re. Rêza 19 jî aha divêje, Divê awa gotî Xwedê bi Mesî dinya tev xwe levanî. Şikir navê Xwedan re. Binêre Xwedan çiqa rem e, heq û rastî ye. Xwedan Berî pêş de cemata xwe ji Babîlyonê jî xilas kir. Hemû xiraviyê xilas dike. Vî zemanî de jî bi Îsa Mesîh Xudan me re xeber dide û xilasbûnê me re dide. Şikir navê Xudan re. Çimkî Padşatiya Xwedê îda dest pê bûye. Padşatiya Xwedê padşatiya ezmên yek e. Ewa bona tevgirêda ye, bona cimatê wî ye. Cimata wî ye, yê wî bar bike. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Xudan Îsa Mesîh Xwedê hate dinyayê û va vira lê dike. Ewa gotê Xwedê bi Mesîh dinya tevê xwe lev anî. Neheqiyê di wan, wan re neheqî hesab nekir û gotinê levanî sparte wan. Şikir navê Xudan re. Xudan wadê Îsa Mesîh hate ser vê dinê, ewî padşatiya ezmenê anî. Ewî meriva re eyan kir, wekî meriyê neheq, wekî nav neheqiyê de, nav guna de nemîne. Birîndar nîbe gelê xwişk-birêşîre. Yê bi Xudan bihar dike, yê bihar kiriye, Birînê wî yê birîndar, birîn, merivê birîndar birîna wî qenc kiriye. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrê. Ew ê ku Îsa bihar dike jîna wî îda heta hetayê heye. Şikir navê Xwedan re. Çimkî bav kur hez dike her tişt daye destê kur. Şikir navê Xwedan re. Îro loma jî bi Îsa Mesîh gerekî em Herin padşatiya ezmên. Wekî merî Îsa nas neke. Jîn tune gelê xwişk birê şîrin. Ew merivê bê jîn be. Çend sala ser vê dinê bijî lê mirina duda wê bivîne. Lê şikir navê Xudan ra. Îro merivê wekî Xudan nas dike Jîna wî heye, lê yê nas neke, jîna wî tune, xezeba Xwedê jî ser xwe de tîne. Bira dayê Xwedê ser wa gişka ve gelê xwişk birê şîrin, çimkî Xwedan esa dinya hez kir, kurê xwe tayê tenê şand wekî hemû Barik bike jî naye be. Şikir navê Xudan re. Em xwe xwe hemû jî zanin çimkî me berî pêş de Îsa nas nedikir, me digot ne para me ye, em dînê me dînê başqe ye, dînê me dînekî kem e, dînê herî zor e. Lê na, sed heyf me Nas nedikir Îsa. Lê îro şikir be navê wî re wekî her yek Xwedan re tev Xwedan lev hatiye. Levhatina tev Xwedan ewa kaniya jiyînê ye. Jiyînê gelê xwişkbirê jî. Çimkî kanî ava zelal dikişe. Yê wadê ew tî ye diçe ji wê kaniyê avê vedixwe. Jîn e îro gelê xwişk-birê şîrin. Îsa jîna emrê me ye. Yê timê gudariya wî be. Yê timê mala wî de be. Yê timê xebera wî de be. Wê ser rêya rastiyê be. Çimkî bi. Zimanê me dibên rastî keye mala Xwedê. Şikir navê Xwedan re. Hemû tişt bi saya serê Îsa Mesîh ye, bi rem û kerema Xwedayê me yî jor e. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Em hemû jî wadê vê dinyayê de bûn, gava me Îsa nas nedikir, jîn tune bû, eşq tune bû, rastî tune bû, hezkirin tune bû. Lê îro ev hemû tişt dibare ji Xwedanê me, şikir navê Xwedan re, bi Îsa Mesîh, bi cefê wî, bi xaçkirina wî, bi xûnaya pîroz em hatine paqijkirinê, ji guna dûr ketine. Ber bi Îsa tê diçin û ber bi Xwedayê xwe lev hatin. Şekir navê Xwedan re. Merivê vê dinê wadê yek tev yekî şer dike, yek tê yekî başqe tê, wana he lev tîne, hev lev tînin. Wekî hev re xeber din. Dijminatî orta wan de tine. Şikir navê Xwedan re. Îro orteçî, navçî, Xwedayê me Îsa Mesîh e, îro me re xeber dide, bona me navçêtiyê bav re dike, çimkî em hera hê ser vê dinê ne, em hera hê nav guna de rast e namînin, lê em meriv in. Cî heye diqewime, şaşiyê me jî hene, gune jî hene, lê şikir navê Xwedan re, xazil wî merî, Îsa dibêje, xebera pîroz dibêje divê xazil wî bendeyî wekî gunê xwe dide rê xwe şikir navê Xwedan, xazil wî merî wekî xayê wî Xwedayê herî zor e, şikir navê Xwedan re. Ez razîbûnê didime Xwedan, gelê xwişk-birê şîrin, gava Îsa Mesîh Emrê min da bû, emrê min da bextewarî hat, şabûn hat. Gava mizgînî kete dilê min gelê xwişk-birê şîrin. Min re riya rastiyê vebû. Min re şabûn hat. Min re hezkirin hat. Çimkî min berî pêş da. Bi teherekî dinê meriva dinêrê. Bi curekî dinê gelê xwişk-birê şîrin. Lê îro em Ew kirê me yî pêş me kirine em îro şem dikin lê îro em diçine ber bi Xwedan ew kirê xwe yî pêşiyê de nayne bîra xwe çimkî Xwedan divê pêşiya xwe binêrin me binêrin îro em Xwedayê xwe erd û ezmên dinêrin şikir navê Xwedan re bira duayê Xwedê ser we gişka be xwişk birê şîrin bira duayê Xwedê ser we zarokê we be bira îro nigê me Mala Xwedê ney birrînê gelê xwişk birên şîrin çawa nivîsare divê hinek xwe ra kirine xeyser. Bira îro me ra ve xeyser wekê em Xwedayê xwe hê nas bikin. Meriv wekî xeysetekî ye îda ew xeysetê xwe dixe me neguhîze. Bira te me ra ve xeyset, bira me ra ve rêberî çi bêjim gelê xwişk birê şîrin bira navê Xwedan pîroz be. Bi îro roja Bawerkirinê ye. Îro roja tobekirinê ye. Îro roja bihîstinê ye. Îro gerek îro rêberî kin. Diqewime sivê dereng be. Diqewime pê re negînin. Kes nizane siv bona sivê çi ye. Xudan divê bona sivê tu xem neke. Tu padşatiya ezmên bigere. Şikir navê Xudan re gelê xwişk-birê şîrin. Issa jî ez dîsa dibêm razîbûne navê Xwedan re wekî îro Xwedayê me bona me xem kiriye şikir navê Xwedan re bira duayê Xwedê ser biratiya me be wekî cefê dibînin bona wê yekê wekî haqa kar dikin bira badiyê wan neçe bira nav miletê me de bira eva rêberî be wekî heşyarbûn têkeve nav miletê me şikir navê Xwedan re. Bira dayê Xwedê ser xwişk û bira, ser neferê wan be, ser koma wan be, issa jî ser gudara, şikir navê Xwedan re. Xwişk birê şîrin were em naka dua bikin, dua bînin ber Xwedan û em razî bûn, şikir navê Xwedan re. Şikir navê te re Xwedayê min ê şîrin. Berê hemûşk em razîbûnê didne te Xwedan. Bona van rem û keremê te Xwedan. Şikir navê te re Xwedan. Xwedayê min ê şîrin. Tu min gunekarî bibaxşîne Xwedan. Wekî bikarim tev zarokê te Xwedan. Mala te pesnê te bidim. Şikir be navê te re Xwedan. Xwedayê min ê şîrin. Tu hewara me û neferê me were Xuda. Tu vî zemanê xirab da Xuda. Tu van rojê kin da Xudayê min ê şîrin. Tu me were remê Xuda. Tu me rêberî ke Xuda. Bira em timê Xuda ber bi te bên Xuda. Bira timê zarîniya me gaziya me tu bî Xuda. Şikir navê te re Xuda. Çimkî em gijî ewledê te ne Xuda. Em gijî zarokê te ne Xuda. Şikir navê te re Xuda. Bira her xebereke te Xuda. Naka tê bihîstinê Xuda. Bi stran û zebûra Xuda. Bi devê biratiyê rayê pîroz Xuda çi dibêje Xuda. Bira ser textê dilê me re bê nivîsarê Xuda. Bira me re ve ronayî Xuda. Ronaya çavê me ye Xuda. Wekî em riya xwe bivînin Xuda. Lê ew riya me tu yî Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xuda. Bira duayê te ser zarokê me be Xuda. Ser malê me be Xuda. Ser nefera gişka be Xuda. Wekî tu yek devra nemîne Xuda. Isa jî tu hewara miletê me gişka jî bê Xuda. Bira her yek dilê xwe te re veke Xuda. Wadê dikine Xuda. Zemanê xirab e Xuda. Lê milet hişyar nabe Xuda. Hergê tu nîbî Xuda. Hergê tu nekî Xuda. Hişyar nabe Xuda. Bira hemû tişt qerara te be Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xuda. Isa jî razîbûnê didime te Xuda. Bo navê rojê, bo navan saet gava, bo nava ev xeberê pîroz çi me hêja bihîst Xuda. Bira ser textê dilê me bê nivîsarê Xuda. Bira ve me re jiyîn Xuda. Şikir navê te re Xuda. Şikir zoraya te re Xuda. Şikir navê te yê qenc re. Bav û Kureyê pîroz. Alêluya. Amên. Şükür Xudan re bikin Bangî navê wî bikin Tiştên ji bo me kiriye Ji gelan re bidin bihîstin Şükür ji Xudan re bikin Bangî navê wî bikin Tiştên ji bo me kiriye Ji gelan re bidin bihîstin Pesnahiya wî bidin ji ber ku ew pîroz e şev û roj biparizin ew liyaqê peristinê ye. Pesnahiya wî bidin ji ber ku ew pîroz e şev û roj biparizin ew liyaqê peristinê ye. Hesreta wî bigerin Sînoran ji ber xwe rakin Bi dil û can bilind bikin wî Bi navê wî yê pîroz Qudreta wî bigerin Sînoran ji ber xwe rakin Bi dil û can bilind bikin wî Ji ber ku Xudan qenc e Xêra wî bê dawî ye Kerema wî ser me ye Nifşabûnê dide ruhê me Ji ber ku Xudan qenc e Xêra wî bê dawî ye Kerema wî ser me ye Ew şabûnê dide ruhê me. Gelê xwişk û birayê şîrin, şikir Xudanê zor û zendî re bona vê mecalê ku îro me hemiya re çêkiriye, bira navê wî pîroz be. Şikir Xwedê re wekî ez jî dikarim tevî we xwişk û biran û pesnê Xudan bidim. Bi rastî jî ez ne hêjayî navê wî me Ne jî xebera wî ye pîroz û ne jî pîrozê wî. Bira navê Xwedê pîroz be. Ji ber wê yekê ez xwe bextewar dibînim wekî Xwedê îro min re ev mecal çêkiriye, ez dikarim tevî vê eşqê bim, vê şabûnê bim, vê nimêjê bim ku em îro ber Xwedê dikin gelê xwişk û bira. Meremê dilê me em zanin çi ye, wekî Xwedê bê rûmetkirin nava rabûn û rûştandina pîrozê xwe de. Bira navê wî pîroz be. Dawid pêxemberê Xwedê dibêje, Min tiştek ji Xwedê xwest û timê heyra wê yekê danim, wekî timamiya rojê xwe, emrê xwe de, xana Xudan de bim û heyra dîndara wî me, ji dîndara wî têr nabim. Bira navê wî pîroz be. Xudan Xwedê me, Xudanekî dilovan e, rehm e, gelê xwişk û bira. Birayêt me nava Gotinê xwe de ji nivîsara pîroz gelek cî anîne ziman derheqa qenciyê de, derheqa hezkirina bê helekarî, derheqa wê yekê de Xwedê çiqasî rem e, bi saya navê Îsa Mesîh çiqa rem kerem me kiriye, wekî îro ev mecal çêkiriye, wekî her merivekî dinê bariya xwe wî bîne û xilas be. Şikir Xudan Xwedê re. Bira navê wî pîroz be. Ev gotinê pîroz ku em îro dibên, bira Xwedê qewatê bide me wekî em navêjine pişt guhê xwe, lê dilê xwe de xwey kin wekî berê qenc bona navê Xudan bidin. Şikir Xwedê re. Gelê xwişk û bira, ez dixwazim îro derheqa Rem û kerema Xwedê de em tevî hev xeber din. Ji nivîsarê pîroz gelek cî ez ê bi zargotin bêjim, gelek cî jî ez ê bixûnim. Ez dixwazim bixûnim ji Îşayê pêxember ji serê 50 pênca rêza hefta heşta de. Bira yê nepak destê xwe riya xwe ya nepakiyê bike. Isa jî yê neheq destê xwe fikrê xwe nepak bike û ber bi Xudan vegere ku ew wî bê ramê, ber bi Xwedê me yê ku xweyê rameke mezin e. Fikrê min ne fikrê wan e, Riyêt min ne riyêt wan e, Xudan Xwedê dibêje. Çawa ezman fêza erdê ra ne, isa jî fikrê min fêza fikrê we ra ne. Cê cê din jî rêza 15 serê 57 ji kitêba Îşayî Pêxember. Aha dibêje, Yê herî pîroz, yê herî mezin û yê herî bilind. Yê ku sax e, pîroz e navê wî. Ez. Fêza ezmên de dijîm, pîrozgehê de. Isa jî tevî dilişkestiya û ruhe milehîma. Wekî ruhê milehîma milûka û dilê şikestiya silamet kim, qenc kim yanî sax kim. Şikir Xwedê re. Rêja rêza 16 jî dîsa wa nivîsdar e. Heta xilaziyê yanî heta hetê ew me re nakeve dawê û heta axiriyê hêrs nakeve. Çimkî ew zane her ruh, her bîn ku ewî çêkiriye wê qudûm keve. Yanî Xwedê meriv re nakeve dawê û hêrsa wî heta xilaziyê axiriyê ser meriv ranabe, çimkî ew zane wekî em xûn û goşt in. Heger ew me re têkeve dawê, wê tune be me re qewat û qudûm, yanî însanê ji îlacê keve. Gelê xwişk û bira, Xudan Xwedê gelekî ram e. Dawid pêxemberê Xwedê Zebûra 86 a rêza pênca de we dibêje, Divê ya Xwedê tu ew Xudan î yê ku dixwazî afûkî gunê merev û xweyê heba dewlemend î, xweyê heba mezin î. Tu ew Xwedê yê ku dixwazî afûkî gunêt merev. Îro hemû meriv jî zanin wekî Xwedê Xwedakê rem e, Xwedakê qenc e, dilovan e, berbihêr e. Lê gelek car em van tişta dibihên. Gava dibihên divê filan kes biye Xwedênas. Hene meriv dibêjin divê ew meriva çawa biye Xwedênas? Xwedê çawa merivê isa dikare bibaxşîne? Xiraviya dinê nema wî kir, zulma dinê nema destê wî hat. Çawa merivê isa Xwedê dikare bibaxşîne? Îlahî gava meriv yan mêrkuj be yan jî zulm û qetleke isa kiribe wekî zehmet tê bîrkirinê. Çetnayî vê yekê de ne gelê xwişk û bira. Wekî em Xwedê û binyata wî ye pîroz ane gorî fehmîna xwe, fikirê xwe hemberî binyata xwe ye merivayê dikin. Yanî çawa em nikarin wan merivê isa bibaxşînin çimkî hezkirina me têrê nake. Em mînanê Xwedê rehm nînin. Em xweyê wê hezkirinê nînin wekî mînanê wî bibaxşînin. Lê Xwedê dixwaze em bibin xweyê wê hezkirinê. Em xweyê binyata gunekar in û ane gorî binyata xwe ye gunekariyê, em kirê Xwedê didin ber hesêb. Lema jî Xwedê dibêje, Fikrê min fêza fikrê wa ra ne, riya min mînanê riya wan nîne. Xudan dibêje, Ez tevî wan im yê ku dilê xwe de şikestî ne, ruhê xwe de milehîm in. Ew merivê ku tobe dike, çiqasî jî xirab e, gava ew tobe dike, ew bi ruhê xwe dibe milehîm. Ew bi dilê xwe ber Xwedê dişkê. Tobekirin ev tişt e. Yê ku tobe ke, ber Xwedê neşkê, ser kirê xwe poşman nebe, xwe ber Xwedê tan neke, eva ne tobe bûne. Em ê niha dereqa wê yekê de serhatikê bixwînin ji Peymana Kevn, ji nivîsarê pêxember e, ji kitêba Ûnis pêxember. Gava miletê Aşûrî bihîst wekî Xwedê 40 rojî şûnda wê koka bajarê wan bîne hemû binelî û heywên va. Gava vana ev tişt bihîst, padşê jî bihîst. Rabû, kinca xwe ye padşatiyê xwe şiqitan, kur xa kir, koziyê de rûnişt. Wisa jî qerar kir, wekî hemû binelî mêriv girtî heta heywên mezin û biçûk, ne bixwe ne jî vexwe. Û wana got, Belkî kî zane Xwedê vê şikestbûna me binêre, me bê ramê. Yanî vana bi îzbatî bi kirê xwe da kifşê, wekî wana ew ji kirê xwe poşman bûne. Ew pûtparêz bûn. Wana berê xwe neda pûtê xwe, em bêjin diha nekirin wekî pûtê wan wa xilas ke. Çimkî Xwedê ewna haş Xudan Xwedê zor û zêndî hebûn. Wana zanibû wekî heye Xwedê yê ku gotiye wê bîne sêrî. Lê her tenê tiştek dikare rêbiriyê wê xezebê bike. Heger ew tobe kin, Xwedê nayêle ew tişt bê sêrî çimkî heyfa Xwedê meriv tê. Gelê xwişk û bira, em gerekê vê yekê baş zanibin. Wekî em jî bicadînin bên ser vî sûretê qenciyê. Xwedê tu car meriv aciz nabe. Hîliyê Xwedê meriv naçe. Xwedê ji meriv zivêr nîne. Hîliyê Xwedê kirê me diçe. Xwedê zivêr e ji neheqiyêt me û Xwedê naxwaze xiraviyê bîne serê me. Gava bende xiraviyê dike, ew xwe xwe bi destê xwe dibe sebebê serê xwe yanî bayîsê serê xwe, ew xirabî zulm zor ser wî de tê. Xwedê wê qetlê serê mêriv de nîne. Ew wa ew tişt e heger tu gunak bikî ew gunehê careke din ê te vegere. Yanî ji ji guna mirin çêdibe, ji guna xezev pêş de tê, ji guna qetil çêdibe, ji guna ziyan û zirar çêdibe. Ji ber wê yekê ve gelê xwişk û bira, em gerekî bicadînin gava birê me ji nivîsara pîroz xwend wekî hezkirin bê helekarî be. Hema xût ev yeka dide kifşê hezkirina Xwedê ye bê helekarî. Xwedê sûret û sifeta nanêre. Bînin bîra xwe ew Mervê Kesîb ku ji sifra dewletî hûrkê ku sifrê diketin ewî dixwar. Navê wî Lezer bû. Ew birîna de ximximî bû. Se dehatin birînê wî dalastin bi wî cureyê ew rehet dibû. Roj hat ew mir. Ew bihiştê de bû. Lê roj hat gava dewletî mir, ew cehnimê de bû. Xwedê gelê xwişk û bira. Îro rû sifeta nanêre. Xwedê îro dicadîne her merivekî xilas ke. Yê ku îro nava vê dinyayê de bê nav e, bê deng e, feqîr û bilengaz e. Îro Xwedê nav mînanê însên nafikire. Em meriv gelek car însanê feqîr, bilengaz, kesîb û kusîba ber tiştekî hesav nakin. Gelek meriv dicadînin qe layîq nakin silavê ji bidine merivê esa. Lê Xwedê esa nîne. Lê heger Xwedê esa nîne, Xwedê dixwaze xilasbûna her kesî, wekî îsane em jî ça zarokê wî gerekî van pirsa de mînanê wî bin. Ser tu însanî re gav nedin. Dixwazî feqîr be, dixwazî belengaz be, dixwazî nav be, dixwazî deng be. Yanî hebûn û mal û milkê wî Gerekî yan nav û dengê wî yan zanebûn û nezaniya wî gerekî nebe sebebê vê yekê wekî em ji xwe meriv bigirin yan berê xwe ji meriv daxin. Gelê xwişk û bira, hezkirina bê hilekarî vî cureyî ye. Gava tu her tiştî dikî çawa Xwedê ji te dixwaze. Îsa Mesîh hezkirina wî bê hilekarî bû. Ewî firqî nedikire nava Mervê zengîn û kesîba. Ew mêvanê Mervê zengîn bû jî, ewî feqîr û bilingar jî qenc dikirin. Kê hewcêtiya xwe wî de didît, ewî berê xwe ji wana nediguhast. Çimkî nivîsara pîroz ha dibêje, Xudan Îsa got, Eva yeka dide kifşê xeysetê Xwedê yê rast, ew çiqasî rehm e, xweyê keremek e, çiqasî mezin e hindava me meriv de. Bînin bîra xwe Xudan Îsa çi got? Got gava ji we kîjan e ew bav, kurê wî nan lê bixwaze kevir bidê, masî bixwaze mar bidê yan dû hêkê bixwaze dûpişkê bidê. Got hûn e ku xirav in, xîr û qenca zarokê xwe dixwazin. Îdî îlahî kuma Xwedê. Yanî Xwedê çiqasî ji we zêdetir, zaftir xîr û qenca meriv dixwaze. Ew heta xilaziyê hêrs nakeve. Wekî ew heta xilaziyê hêrs keve, tiştê ji me nemîne. Em ê mînanî dû dûxanekê inda bin. Xwedê zane wekî em xûn û goşt in. Ew me hez dike. Ewî em anîne dinyayê nek bona indabûnê, nek bona xezebê ewî em dinêxistine. Ewî em dinêxistine bona rûmeta xwe. Ewî em dinêxistine wekî em bijîn ji boy navê wî. Çawa merivekî got, got çawa gulê serê çiya deşt û zozana şîn dibin gul didin nek bona xwe, lê bona me însên. Isa ji dest û zozan, isa ji kanî diherike divê dixulxulin çem nek bona xwe lê bona însên. Lê divê nava hemû heyîna de ku rûbarê dinyayê de hemû efrîna de her tenê meriv e ku bona xwe dijî. Her tenê meriv e ku bona xwe dijî. Îsa Mesîh ku xweyê xweyê binyata Xwedêtiyê bû hate rûbarê dinyayê bona xwe nejît, bona me jît. Lê tenê meriv e ji nava hemû efrîna ku bona xwe dijî. Her divê tenê ez. Gelê xwişk û bira. Xwedê Xwedakî rehm e. Xwedê dixwaze em jî sa bin. Îsa Mesîh got xwezî li wan yê ku rehm in, çawa Bavê we yê ezman a. Divê rehm bin çawa Bavê we yê ezman a rehm e. Rehmê bikin. Wekî hûn rehmê ji Xwedê bistînin. Xebera Xwedê me re dibêje, Serhatîkî dixwazim ewî cihê bînim ziman ji nivîsara pîroz û issa jî paşê em ê derheqa weletê Aşûriyayê û bajarê Nînewiyayê de bixwînin. Gava Îsa Xudan birin xaç kin, du meriv neheq birin tevî wî xaç kirin. Binêrin ji wan neheqa yekî çi got. Ji wan neheqê dardakirî yekî Îsa bêhurmet dikir û digotê, Tu ne Mesî yî, de me xilas ke, xwe jî pê re. Lê hevalê wî lê hilat û got, Tu ji Xwedê natirsî, ne tu jî xût wî cezayî dayî. Ev heqê me ye, ku ez û tu ane gorî emelêt xwe dikişînin, lê evî tu xirabî nekiriye. Û Îsa re got, Îsa, min bîr bînî, gava padşatiya xwe ve bê. Îsa wî re got, Ez rast te re dibêjim, îro tê tevî min bihiştê de bî. Gelê xwişk û bira, bi vê meselê me re zelal tê kifşê, bi vê serhatiyê me re zelal tê kifşê hezkirina Xwedê hindava merivê xirab de. Xwedê dîna xwe nade xirabiyê te çi kiriye. Xwedê dîna xwe dide wê yekê ka te tobe kiriye, tu poşman î ser wê yekê. Xwedê zane wekî bende berî pêş de aliyê yê xirav de hatiye xapandin û xalifandin û heta roja îroyîn jî tê xalifandin. Xwedê rind haş kir û fêlêd me heye, fikra dilên me. Ew me hez dike, vê yekê bîr neke. Heger îro gudarê delal temaşevanêd hêja Tu kê hebî? Ez nizanim. Îro tenê Xwedê zane. Diqeme gelek merivê dorberê te jî nizanin. Tu xweyê çi kirayî, çi fikirayî. Lê çiqasî kirê te, fikrê te xirab bin, zanibe heye yek ber bi kîjanî tu dikarî bêy û tê bêy baxşandinê. Tê baristaniyê bistînî. Heger tu tobe kî, Tê û mala te yê xilas be. Nivîsara pîroz wisa dibêje, Bira navê Xudan Îsa pîroz be. Dîna xwebirnê yekî bawer nekir. Bar nekir, inda bû. Kar ji bêbaweriyê tune. Ji bêbaweriyê tenê zirar çêdibe û indabûn pêş de tê. Lê ji baweriyê xilasbûn e. Û bihişt e ku meriv xwe re qazinc dike bi saya navê Îsa Mesîh. Çimkî gelê xwişk û bira, çima Xudan Îsa wî re got, Ji vir şûn de tê tevî min bihiştê de bî? Çimkî Îsa got, Herçiyê ku baweriya xwe min tînin, kî derê ez, wê derê jî ew. Padşatiya Xwedê de jî Xwedê xwe ji me dûr nexe, em ê tevî wî bin. Gelê xwişk û bira. Bira daha Xwedê we be. Diqewime bona geleka ev nivîsarê pîroz têne gotinê û qebûlkirinê çawa hekiyat. Kêfa te ye filan kes, dixwazî qebûl ke dixwazî qebûl neke. Lê ji dest bêbaweriya xwe, bendeyê bibe sebebê serê xwe. Wê xwe xwe dîwana xwe bike. Çimkî Îsa Mesîh got, Ez dîwana wan nakim, ku ew xebera. Ku hûn dibihên roja axretê wê dîwana we bike. Nivîsara pîroz me re dibêje ku Padşatiya Xwedê de kitêb vebûn yanî pirtûk vebûn û navê kîjanî wê kitêba jiyanê de ne nivîsar bû hate avîtinê nava agirê dojê û qîr û qetranê. Û nivîsare wira nek kitêbek vebû lê nivîsare kitêb vebûn û ane gorî nivîsara wê kitêbê de wê pirtûkê de dîwana meriv hate kirinê. Hevalê têja gudarê hêja. Xwedê naxwaze rasthatina te tevî wî çêbe, tu wî bibînî çawa hakim. Xwedê dixwaze tu wî bibînî naskî çawa bavê xwe, xilaskarê xwe. Xwedê mirina tu kesî naxwaze. Ji bo vê yekê îro ev mecal me re hatiye dayînê, roja rem û kerema Xwedê. Em bicedînin. Bicedînin çi ku îro emrê me de dibe sebeb û dibe dîwar orta me û Xwedê de em bidin hildanê. Îro dor berê xwe nenêre. Merivê te xilas neke. Bende sane, dor berê xwe dinêre, gelo wê çi min re bêjin? Wê bêjin çi ye bûye Xwedênas? Hele bidin hesabê xwe. Ev dinya gunekar gihîştiye çi fehmînê, çi çi fikirê. Lê eva bêaqiltî nîne, wekî Xwedê hebandinê hesab dikin qar, hesab dikin şermî. De wekî îsan e, baş zanibe filan kes. Heger vê dinyayê de tu ji kurê Xwedê şermî bûy, Padşatiya Xwedê de jî ew ê te şermî be. Nebe sebebê ruhê xwe. Kurê Xwedê te hez dike. Ew ê hezkirina xwe Xwedê hindava min û te de da îzbatkirinê. Ew ê dewsa tacê zêrîn, tacê striya bermûnteva hîşt wekî bidine serê wî. Ewî îzin da wekî qerf wî bê kirinê, tenê tu nebî û tu qulbende nebe xurê cehnimê. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz be, gelî xwişk û bira. Ez ji Xudan Xwedê razî me. Dîsa diwakilînim, Xwedê ne meriv e. Kirê Xwedê, hezkirina Xwedê, rem û kerema Xwedê. Bi fehmîn û fikra binyata xwe ye merivayê nedin ber hesab çab nekin. Xwedê rem e, Xwedê xêrxwaz e, Xwedê bêrbihêr e, Xwedê dilovan e. Xwedê qenc e. Ew xilaskar e. Bira navê wî pîroz be. Ez dixwazim ji kitêba Yûnis pêxember ji serê sisiya bixwînim. Lê berî pêş de ez dixwazim vê seratiyê bi zargotinê bînim bîra me hemiya. Em zanin Ûnis pêxember Xwedê jê re got here bajarê Nînewiyayê wan re danasîn ke wekî ewna tobe kin. Lê Ûnis nexwest vê yekê bike ji ber rûyê Xwedê revî. Gemîk dît kete wê gemiyê. Gava gemiyê de paldayê razayî bû firtonek çêbû, pêlê berê rabûn, gemî dî nuqê binê avê dibû. Gava deng dane wî, got, Rabe, tu xem nakî qe gemî ew dibe, dikeve em bêjin niqê binê avê dibe. Ew rabû û wana peşk avît ka bizanibin rûyê kê de ev em bêjin çetnayî hatiye pêşiya wan serê wan. Gava peşk avîtin, peşk ser Ûnis pêxember ket, para wî ket û ji wî pirsîn tu kê? Got ez pêxemberê Xwedê me, qulixî efrandarê erd û esmên dikim. Û gava wana ev yek bihîst, xof kişandin. Lê Ûnis wan re got, Got me bigirin bavêjine berê, heger hûn min bavêjine berê, berê biseqire. Vana ew yek nekir, çimkî Xwedê xof kirin, gava bihîstin wekî ew xilamê Xwedê ye. Cehdan din nava bêrkêşê de wekî bigihîjine berjê, lê hemû tişt bêfeyde bû. Vana hîngê diha kir, got ji Xwedê reca kirin wekî Xwedê evê yekê wan re neheqî hesab neke, bibaxşîne wan û wana girt û nis avîte. Barê. Gava vîta barê ba seqirî, pêlê barê sekinîn û hemû tişt seqirî. Û Xwedê hukum kir hûtê binê barê Ûnis daqurtand û binêrin Ûnis çi dibêje. Divê Min tengasiya xwe da gazî Xudan kir û wî caba min da. Xwedê caba her merivekî dide kî derê bêjî. Zikê hût dabî, binê bara dabî, şikefta dabî, binê cê bin erd dabî. Xwedê her derê xuya ye, her derê haziriya wî heye, cîkî xewle bona wî tune bira navê wî pîroz be. Û ewî gazî Xwedê kir, Xwedê dengê wî bihîst. Em zanin ew ser kirê xwe poşman bû. Lê binêrin serê sisiya de ez ê bixwînim serê sisiya û çara. Hêvî wa dikim hevekî sebra xwe bînin. Binêrin çi nivîsar e. Ev cî derheqa rehm û kerema Xwedê de dibêje. Ez bawer im hûn bibihên ji me hemiya ve wê fehmdarî be Xwedê çiqasî dilovan e, çiqasî rehm e. Wekî firqê nake nava tu miletî û tu sûretî. Xebera Xudan cara duda Ûnis re hat û got, Rabe here bajarê Nînewya mezin, wê yekê nava wê de danasîn ke, çi ku ez te re dibêjim. Hingê Ûnis li gora gotina Xudan rabû çû Nînewayê. Nînewa jî bajarekî bêhesab mezin bû. Miskenê wê weke riya sê roja bû. Ûnis rabû kete bajêr, riya rojekê qedand, danansîn dikir û digot, Hela hê 40 roj heye ku Nînewa wêran be. Bi naliyet Nîneweyê baweriya xwe Xwedê anîn, qirar kirin ku rojî bigirin û ji çûka heta mezina kurx li xwe kirin. Gava ev deng kete guhê padşê, padşayê Nînewayê, ew ji ser textê xwe rabû û çox li ser xwe êxist, yanî çoxê ku lê bû kincê padşatiyê ji xwe şiqitand, kurx Li xwe kir û li nava koziyê de rûnişt. Kurx ewa kinceke gelekî isa zivir bû. Yanî pê heriyê hatibû çêkirinê û gelekî zivir bû. Nava Nînewê de deng da belakirinê û got, Ane gorî gotina padşê û giregira bira meriv û heywan, pez û dewar tu tiştî Tehm nekin, neçêrin ne jî vexwin. Bira meriv û heywan kurx li xak in. Û bikin zarîn, gazî xwedan kin. Bira her meriv ji riya xwe ya xirab vegere û destê xwe ji heramiyê bikişîne. Kî zane? Belkî xwedan gotina xwe biguhêse û li me vegere. Wekî hêrsa wî li me dayne ku em Unda nebin. Gava Xwedê ev kirina wan dît ku ew ji riya xwe ya xirab vegeriyan, Xwedê bona wê xezeba ku gotibû wê bayna li serê wan, gotina xwe guhast û ew yek neanî li serê wan. Gelî gudara, gelî xwişk û birayê şîrin û delal. Hûn dibînin wekî binelê vî bajarî Bi kirê xwe dane îzbatkirinê wekî ew ji neheqî û fikrêd xwe ye nepak vegeriyane, yanî ser kirê xwe poşman bûne. Gava vana ev tişt bihîst, ewna ranebûne himberî Pêxemberê Xwedê. Vana hemû ev hemû qebûl kirin. Û qebûl kirin, em zanin çi bû? Xwedê ev xezeb neanî serî. Paşê em ê binihêrin Xwedê çi dibêje Ûnis derheqa vê yekê de. Ûnis gelekî li ber xwe ket û hêrs ket. Ber bi Xwedan diha kir û got, Ya Xwedan! Gava ez ê hê welatê xwe de bûm, bona vê yekê min nedigot ku tu yekî aha yî, yekî aha yanî yekî qenc î, rem î. Lema min dikir ku ez bireviyama Tarşîşê. Çimkî min zanibû ku tu Xwedêkî rem û dilşewat î. Sebir sikanî, rem û kerem î û ji hêrsketinê jî zû vedigerî. Lê niha ya Xwedan, reca dikim ruhê min ji min bistîne. Çimkî mirina min ji jiyana min çêtir e. Xwedan gotê, Gelo heq e ku tu bona vê yekê bîna xwe haqasî teng dikî? Û ne ji bajêr derket, aliyê rohilata bajêr rûnişt û li wir xwe re holikek çêkir û bin û bin siya wê de rûnişt ku dîna xwe bide bajêr ka wê çi biqewime. Hingê Xudan Xwedê emrî li koleke kir, ew kol mîna darê şîn bû û li ser ûnis kire sî ku wî ji wê bîntengê xilas ke. Ûnis bona wê kolê gelekî şa bû. Roja dinê sibehê zû Xudan emrî li kurmekî kir, ew kola kot û ew hişk bû. Gava tav derket, bi emrê Xwedê aliyê rohilatê bakî kew û germ rabû. Tavê li serê li serê Ûnis xist, ew sist bû, mirina xwe xwest û got, Mirina min jiyana min çêtir e. Hingê Xudan gote Ûnis, Gelo heq e ku tu bona vê kolê bîna xwe ha qasî teng dikî? Ûnis got, Belê heq e ku ez bîna xwe teng dikim. Heta mirina xwe jî ez razî me. Lê Xudan gote, Heyfa te wê kolê tê, ya ku te Xudan li ser nerêt û mezin nekir, kîjan ku nav şevekê de şîn bû û şevekê de jî hişk bû. Lê heyfa min, çawa ji wî bajarê Nîneweya mezin neyê, ku nava wê de 120,000 merivî zêdetir hene, ku destê çep û rast ji hev dernaxin, usa jî gelek heywan. Bira navê Xudan Xwedê pîroz be. Gelê xwişk û bira. Ev nivîsara pîroz ku me xwend, bi rastî jî sûretê Xwedê qenc me re dide kifşê. Xwedê divê heyfa min merev tê. Heger heyfa wî heywên tê, îdî ku ma heyfa wî meriv neyê. Wî bajarî de nêzîkî 120,000 divê meriv yê ku destê rast û çepê hevdi dernaxin. Xwedê tu car heqa tevî neheqa inda nake. Çimkî em zanin serhatiya Sodom û Gemorê gava Xwedê Birayîm pêxember re eyan kir wekî bajarê Sodom û Gamorê wê bi agir û kirkût bi alava êgir bişewite here inda be. Birahîm got, Xudan di qema wî bajarî de 50 kesê heq hebin, rast, yê te xof dikin. Xwedê got bona xatirê wî 50 kesî ez wê xezebê nahêlim bê serê wî bajarî. Lê em zanin, dîna xwe bidinê Sodom û Gamor jî weletê yê ra pûtpariza bû. Ev bajarê Nînewye jî bajarê paytexta weletê Aşûriya bû. Ew bajar niha li Kurdistana Îraqê bajarê Mûsilê ye. Lê gava vana ev yek bihîst, berê xwe nedane pûtê xwe. Berê xwe dane Xwedê û ser kirê xwe poşman bûn û bi kirê xwe dane îzbatkirinê wekî ewana ji neheqiyêt xwe vegeriyane. Xwedê wan hate rehmê. Lê bajarê Sodom û Gomorê de tinebûn nek tenê 50 mervê heq, tinebûn 10 mervê heq jî. 10 jî tinebûn. Û Xwedê koka bajarê Sodom û Gamorê anî, çimkî zulm û zora wan gelek bû. Wana xezeba Xwedê anî serê xwe. Heger binaliyê vî bajarî jî tobe nekirana, ew ê jî inda bûna. Gelê xwişk û bira, nêta Xwedê tine tu kesî inda ke. Xwedê mirina tu kesî naxwaze. Lê dîna xwe binê de Ûnis bîna xwe ça teng kir. Xwedê dibêje Ûnis, heger bona kola darê te bîna xwe teng kir, te bona wê darê ne xem kir ne tiştek. Heger dar ber çavê te çiqa tê, lê çiqas ruhê însan, nefsa wî, bedena wan ber çavê min tê. Gelê xwişk û bira, bira navê Xwedê pîroz be. Xwedê mecala tobekirinê hemû zendiya re hiştiye. Heta ruhe bîn ber mêriv de hebe, te re heye mecal wekî tu tobe kî. Lê rojê rem û kerema Xwedê nevêje pişt guhê xwe. Nevêje roja sivê wê bê ez ê sivê tobe kim. Çimkî Xwedê tenê zane çira me her kesî wê çiqasî bişxule. Em gelek car ber pey beyê bayê betaliya vê dinyayê dikevin. Em dibin şixul emelê me heye, wext têrê nake, lê dîna xwe bidinê de bona tiştê wedelû ku wê bibe hemû bi agir, alava êgir wê here, tu tiştî em ê xwe re hilnedin, em wisa xem dikin û têne xapandinê, lê bona ruhê xwe ku heta hetayê em xem nakin. Nebe Xwedê neke, çawa Xwedê naxwaze, isa jî ez naxwazim tu kesî re wekî van xebera ji Xwedê bibê, dûrî min here, heram û nepak o, ez tu car te nas nakim. Xwedê dixwaze îro te re bêje. Were xulamê min ê amin. Were têkeve şabûna Xudan Xwedê xwe. Tu hindikî de amin bûy, ez ê ser gelekî te bidime sekinandinê. Bira navê Xwedê pîroz be. Şikir Xwedê re. Gelê xwişk û bira, gelê gudara. Em gerekê bicehdînin, dîsa diwekilînin, bicehdînin mînanê Xudan Xwedê xwe bin, hemû pirsa de. Çawa Xwedê rem e em jî sa rem bin. Çawa Xwedê dibaxşîne em jî sa bibaxşînin. Çawa Xwedê qenc e em jî sa qenc bin. Çawa hezkirina wî hindava me de bê hilekar e, gelek car em nikarin meriv bibaxşînin. Çimkî em dibêjin te tiştekî îsa kiriye filan kes. Wekî tu car nayê baxşandinê. Na filan kes. Tiştekî îsa tune wekî nayê baxşandinê. Tenê tiştek nayê baxşandinê. Ji dest bêbaweriya meriv. Heger tu bawer nekî te re tu tişt nayê baxşandinê. Bira navê Xudan pîroz be. Em çok din ber Xwedê daha bikin, bira navê wî rûmet be heta hetayê. Amîn. Ya Xwedê, bimbarek û pîroz e navê te. Ya Xwedê Bavê esmana, tu yê herî qenc î, yê herî bimbarek î, yê herî pîroz î, şikir te re heta hetayê. Ez razî me ji te ji Xudan Xwedê xwe, bona vê mecalê ku tevî xwişk û birê xwe dikarim ber te tabim, şikir te re Xweyê min. Ez axa bin piya te me, hêja nînim, tu çawa dilê min, Isa jî dilê xwişk û birayê min, dilê her gudarekî xwe re razî ke û paqij ke ya Xwedê. Bi xûna Îsa Mesîh me ji hemû tiştê hilekar paqij ke, Xweyê min, wekî hemû vekş rabûn rûştandina xwe de, em Xweyê min bêqisûr bin ber te. Bira navê te pîroz be Xwedayê min. Tu halê cimata xwe zanî ya Xwedê. Tu zanî kê bi çi dilî, bi çi xemî, bi çi fikrê îro ber te hazir e. Ez hîvî te dikim. Hilgire bin per û baskê xwe. Hilgire Xwedayê min daha di rozgê zarokê xwe bibihê û çawa bi xûra bînxweş bira te qebûl be Bavê esmana. Ez hîvî te dikim bi çavê remê Her merivekî binêre, her xwişk û birakî, yê ku Xwedayê min îro talî tengayê dane, yê ku halê giran dane, yê ku îlacê ketine, yê ku Xwedanê min dilê keser û keder e, yê ku nexweş û bedhal in, yê ku nava karê te danin, yê ku Xwedayê min Îro girtî ne, têne zêrandin û derodero dibin. Yê ku tî û birçî ne, hewara hemiya were. Xwedê min bi çavê remê miletê me jî binêre. Çawa te berê cimata Nînewayê, berê çûk û mezinî xwe da kir, Bira berê miletê min jî te dabe Xwedayê min û berê her miletekî, her însanekî, her zar û zimanek te îqrar ke Xwedayê min û navê te pîroz ke. Çimku tenê tu hêjayî. Şikir te re Bavê ezmana. Ez hîvî te dikim edlayê bîne dinyayê. Bira ev êş û êşa ku êşeke hal e Xwedayê min Însanê dinyayê qelib ye, ez hîvî te dikim, destê xwe dirêjî gişka ke. Xwişk û bira wisa jî her merivekî. Xwedê min bimbarek e, bira edlayeta dinyayê de be, isa jî ser sînorê Azirbêcanê û Ermenya. Xwedê min ê pîroz, dahate ser cimata te be, malbetêt wan be, bira xêr û bereketa te ji nava cimata te neyê kêmkirinê. Daha dirozgê te ser me be. Em hewcê te ne Xwedê min. Tê zûtirekê bê Îsa Mesîh. Xelata te Tevî te ye. Şikir te re Xudanê pîroz. Qewatê bide me, wekî Bavê esmana, em rûvekirî bi dilê eşq û şa derêne pêşa te. Tu Xudan Xwedê zor û zêndî. Te re rûmet û razîbûn, şikirî û pesindayîn, bira te qebûl be nimêja me her kesî. Daha dirozgê me her kesî. Stranê ku hatine stranê. Xeberêt Ku hatine xwendin û bihîstinê ya Xwedê, bira navê te pîroz be, bira xweyê min karê bide me û xêr û bereket Xwedê min ê ezmana nava cimata te de be. Bira navê te pîroz be ku hêjayî Bav û ku Ruhê Pîroz. Alêlûya Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşatiya te be emrê te be. Çawa li ezmana wisa jî li ser dinê. Nanê me rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deynêt me, çi em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser cêribandinê ya Xwedê, lê me ji yê xirab tu xilas ke. Çimkî padşatî qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Bêjin dê û bavê min hemî dost û mirova rastiya xwe dada min. Kevir ji ber dilê ve bêjin dê û bavê min hemî dost û mirova rastiya xwe dada min kevir ji ber dilê ve Xwedanê min nedîtî bi dilê xwe min nas kir Xwedanê min nedîtî bi dilê xwe min nas kir Ji wê hezkirina wî kovanan jê min bar kir Kovanan jê min bar kir Kovanan jê min bar kir Ji wê hezkirina wî kovanan jê min bar kir Kovanan jê min bar kir Kovanan jê min bar kir. Gotin ew bûye gawir beraxê bidin ser min xaç kirin bênas kin dadgeh kirin hez kirin Gotin ew bûye gawir beraxê bidin ser min xaç kirin bênas kin dadgeh kirin hez kirin Gotin Încîl ne rast e bê felekî bixwînin Gotin Încîl ne rast e bê felekî bixwînin Kî dijmin e kî dost e bi çi çavî dibînin. xwe da jînê li ser rêya mizgînê ji Mesîh min bawer kir wî ji bo min xwe xaç kir. Min berê xwe da jînê li ser rêya mizgînê ji Mesîh min bawer kir wî ji bo min xwe xaç kir.